Me hest kir ku em yek ji rê û resmên xweş ên Remezanê ku ew jî fanosa Remezanê ye bijîn. Me xwest em rewşeke civakî li vir di nav bajarê Tertûsê de bi hilgirtina fanusên ronîkirî li kolan û taxên Tertûsê hemûyan çêkin. Fanus ji alavên ji nûve bi karanînê û bi destan hatiye çêkirin. Me li navenda komeleyê ji bo çêkirina fanusan workshop li dar xistin û gelek komeleyên parêzgehê beşdarî me bûn. Me îro bi navê xwe û bi navê keşafên Fewca Heştemîn xwest em ji ber çend sedeman beşdarî vê meşa Remezanê ya bi komeleyên sivîl re bibin. Sedema yekem û pir girîng ew e ku em hevgirtina komeleyên li vê parêzgehê bi biratî û hezkirinê îsbat bikin. Û em di vê meha pîroz û bimbarek de bi hev re bibin yek dest. Bila ev fanusên ku em hildigirin bibin ronahiyekî xweşika ku wê tariya li dora me ronî bike. Bi hêviya ku em bibin yek dest, yekgirtî û hevgirtî. Remezana we pîroz be ya Rebî.